Ez ji Selahedîn Îbrahîm Seyda me, ji mala Seyda marûf yekemîn kalkê min Mela Ubêdullah vê de camî meheda şer'î çêkir, yanî ulema feqet cem dixwendin, yek ji wan Seydayê Cegerxwîn bû, Mela Eliyê Topuz bû, gelek ulema gelek ji wan ê bûn şuî, ê hereka qewmî kurdî, yanî ji ber gelek ulûm cem dixwendin yanî. Sala 1920 de. Belê. Te ji kê derê dest bi çi çi temenî te dest bi wêjeyê kir? Kengî te wêje nas kir? Gelekî kêfa min ji xwendinê re dihat. Yanî mutalaa destpêka xortaniya min yanî tu kar bêjî sefê deha di yazda di gelekî wilo mutalaa ez pê mijûl bûm. Min dixwest bes min tişt nenivîsand. Pirtûkê kurdî ê me dixwendin albe ê Seydayê Cigerxwîn bû. Û vê dayê piştî min bakalorya rehmetiyê Seydayê Tîrêj jî nas kir. Tekeliyê me pê re çûbûn ew jî hinek çîrok jî nivîsand û album wî jî wî jî helbest nivîsand. Yani xwendin me dixwend. Me nivîsandin min dereng dest pê kir. Ez derdiketim mamosteya gunda salê 81 û di dua de heta nî notî jî teqrîben. Ez derketim mamosteya gunda çîrok ma çîrok li gunda dihatin gotin, min nenivîsand. Ên bêtir bi kitêbê dixwendin bêtir ê ilmî bûn. Mesela kitêbê ê heta ê riyadiyat jî yanî carna mutalaa min dixwend, ê fîzya bana, ê ilûm bana. Yanî bêtir kitêbê ilmî me dixwendin û piştî min camia seciland, camia de ca bêtir me ê aborî xwendin. Têkiliya min bi wêjeyê çêbû bêtir sala 91. Wê çaxa min leşkeriya a neçar xelas kir. El Tonxezîr bû mamoste û zivistan bû. El wir jî wek bêistiqrar bû. Ama wan şevê zivistanî îca ew çîrokê berê li gunda ji ber hatibûn gotin îca min dest pê kir min nivîsand.